Jî hiqûq xilas kiriye ez muhamî me ji gundê Helêq. Ez Şiyarê Emerê Lelê me, nivîskar û çalakvan. Îro roja sêşembê rêkeftî duê poşbera 2015 an li hola Encûmenê Niştîmanî Kurd li bajarokê Girkê Legê û bi amadebûna 93 kesên serbixwe hilbijartina sê nûneran hat kirin boy amadebûna wan hat Kongrê Sêyemîn ê Encûmenê Niştîmanî Kurd. Bengîn Fexreddîn Hêjiyar. Serkeftin. Mamosta Fexredîn Hacî 76 deng. Mamosta Bengîn Fethî 67 deng. Mamosta Hisên Ebdilezîz 59 deng. Berêz Hisên Ebdilezîz yek ji wan nûnerên ku hatî hilbijartin boy Kongrê Sêyemîn ê Encûmenê Niştîmanî Kurd wiha nerîna xwe nirxand. Gelê ku em hilbijartî û dengê xwe dayî me û em dayî pêşiya xwe. Ew ez hêvî ez ez dixwazim hêviya min jî ji kongrê me em feratir bibê û em tiştekî karibin ji vî miletê re bikin ku em çilo em dane pêşiya xwe em jî karibin em jî çi taqatê xwe çi ewê xwe em cuhdê xwe ew bikin ji bo em karibin tiştekî em ji Sûriya pêş pêş bê re em bikin hikûmeteke federalî demokratî em bikin û em jî heqê me Kurdî tê de mehfûz bê û em em jê re mustehid in ku em daimen daimen em em xizmetê bikin. Qeta gelê xwe de ne û di cihê hemûyê de bin inşallah û em ber bi emelên encûmena me wê gor ve hilbijartinê demokratî de têne kirin wê di cihê xwe de bê wê biryarnê baş bidê û biryarnê serkeftinê wê bidê û pêşî ji nerînê netewiya Kurd re ne û netewiya Kurd encûmena niştîmanî Kurdî bi wê ve girêdaye û em ber bi emelên û inşallah serê 100% ev sêwana henê wê pêş bikevê. Di heman rojê de hilbijartina jina Kurd hat kirin. Mafnas û nivîskar Zehra Ehmed hat hilbijartin ku cara duwema nûnertiya jina Kurd bike li herêmê. Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriya ji ber ku giringa dema ku jina Kurd bibe şirîka biryara siyasî li Kurdistana Sûrî de ev qonaxa giring ku hemû astengiyê ku têne pêşiya me ji me hemû tê xwestin wek jin, wek partî, wek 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 ciwana ku em bi hev re kar bikin wekî hevbeş xizmeta miletê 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 Kurd û em û çalakirina encûmena xwe. Bi şîwayekî zelal û demokratî Encûmenê Xwecihî Encûmenê Niştîmanî Kurd dikarîbû nûnerên xwe yê serbixwe bihilbijêra bo Kongrê Sêyemîn ê Encûmenê Niştîmanî Kurd û ew jî ev bûn Fexredîn Hacî, Bengîn Fethî, Hisên Ebdilezîz û jina Kurd Zehra Ehmed. Berzan Hisên Girkê Legê Ark.